شەف باش merhaba çawan başin em bernameyek dim hevranın îro 24 îlonê ye. Hevalên nû çawan dizanin beriya demekê me vê kanala vekir û vegotiye me heftê çend cara hewl bidin ku weşanên zindî bi hevra bikin û dîsa li ser vê derê nîqaş bikin, hewl bidin, bersiv bidin pirsên wê. Mijarê di Rojava Kurd û Kurdistanê de şîrove bikin. Car cara dehşet çenavên biborin ji ber ku her tim em neamade ne ji ber ku karên cuda jî henin. Lê îşev ji ber ku çend mijarên girîng hene, mijara herî mihîm, mijara herî girîng ya îşev jî daxuyaniya Hevserokê Konseya Rêvebir ya Kecekê Birêz Cemîl Bayîk e. Birêz Cemîl Bayîk ji malperek li Başûrê Kurdistanê re axivî malpera Şar Press û li wê derê di derbarê êrişê li dijî Başûrê Kurdistanê, derbarê têkiliyên Tirkiye û PDK, derbarê êrişa li ser balafirgeha Erbetê, derbarê têkiliyên PDK û PKK, derbarê gelek mijaran bersiv da pirsên Şar Press û li vê daxuyaniyê de Cemîl Bayîk hin hişyarî dide. PDK dibêje PDK ala Herêma Başûrê Kurdistanê ji bo parastina leşkerê Türk bikartîne. PDK wê cih nîşanî leşkerê Türk dike. Yani eger PDK vê helwesta xwe berdewam bike, em naxwazin lê şerê navxweyî, şerê bi PDK re neçar e. Ev jî ji bo Kurda bêguman rewşek ne baş e û Cemîl Bayîk bang li her kesî dike ku li dijî xiyanetê xwedî helwest bin. Dibêje kesek ku bi istixbaratê dijmin ra bi dijminan ra tev bigere ew ê wana werin cezakirin. Ez ê berfrehiya vê daxuyaniyê bidim ji we re behs bikim lê îro daxuyaniyek Mazlûm Abdî jî hebû fermandarê Hêzê Sûriya Demokratîk KSD Mazlûm Abdî ji malpera Almajala re axivî behsa êrişê dilêra zor, behsa êrişên Tirkiye, têkiliyê bi Şamê re, hewldanên navbera Tirkiye, Şa, İran û Sûriye behsa gelek mijara dike. Mazlûm Abdî dibêje İran, Sûriye û Tirkiye li hemberî me îtifaqek çêkirine. Ev her sê dewleta jî planê wan ên cuda henin, nakokiyê wan henin, şerê wan bi xwe re jî henin lê li ser armanca ku me tune bikin digîjin hevdû. Dibêje ev bûyerê ku beriya demekê li dêra zor rûdan divê İran û Şamê bi hev re rêveberiya Sûriye bi hev re rejîma Şamê Beşar Esad bi hev re organize kiribûn. Tirkiye jî xwe xist navê, Tirkiye hin komên girêdayê xwe amade kir û her wekî ku şerê bi eşîra re ye, her wekî ku eşîr li dijî me radibin, Tirkiye xwest tiştekî wiha bike. Mazlûm Abdî dibêje ji ber ku Şam rêveberiya Şamê hetanî niha di aliyê guhertina zihniyetê de ti gavek nabêtê û ji ber ku îradeya Bakur Rojhilatê Sûriye, îradeya rêveberiya xweser a Rojava nas nake heta niha bi wan re têkilî tininin dawetek êrînî ji Şamê nehatî ku ew biçine. Şamê behsa gelek mijara dike û di van mijara de dibêje eger ku rêveberiya Şamê sekina xwe ya heyî polîtîkaya heyî de berdewam bike ew ê winda bikin û dibe em jî dixwazin wek qesede li Sûriyê bivin perçeyekî sîstemê yê bi qanûnî behsa gelek mijara dikin. Niha em were ser mijara xwe ya esasî. Weke me behs kir daxuyaniya Birêz Cemîl Bayîk di malpera Şar Press de çûye bi zeraveyê soranî hat weşandin kêngê do. Erê roja 23 îlonê di Şar Press de ev daxuyanî berfirehî heye. Daxuyaniyek aktûel e, hevpeyvînek pir aktûel e. Piştî êrişa li dijî balafirgeha Silêmaniyê ev daxuyanî pêk hatî. Piştî êrişa li dijî kenekê ya nûnertiya kenekê ya li Hewlêrê pêk hatî û Şar Press gelek pirsên balkêş Cemîl Bayîk kirine ew ya jî awayekî berfireh bersiv daye. Yek Cemîl Bayîk dibêje PDK bira êdî sûxuriyê ji Enqerê re neke. Dibêje ki eger sûxuriyê ji Enqerê re bike û vê helwesta xwe dewam bike şer neçar e.
bayek dibêje PDK ala Başûrê Kurdistanê ji bo nûxumandina dagirkeriya dewleta Tirk bikartîne. Eger PDK vê hevkariya xwe bi dewleta Tirk re dewam bike, em nealîgirin bi jî wê şer biqewme. Careka din divê em nealîgirê şerin. Dîsa Cemîl Bayek dibêje divê gelê Kurd têkiliyên navbera malbata Barzanî û dewleta Tirk baş nas bike û dibêje têkiliya malbata Barzanî ya bi dewleta Tirk re li ser esasê kirêgirtinê ye. Tirkiye wan kirê dike. PDK bi her awayî piştgiriyê dide artêşa dewleta Tirk. PDK ji bo dewleta Tirk cih tespît dike, qadên ku tespît dike ji dewleta Tirk re radigîne û piştgiriya lojîstîkê dide wan li ser qadên gerîla îstixbaratê dide. Ev berê jî ji aliyê kecekê HPG ve hatibû gotin, ev îdayek pir girîng e û ji xwe malbata Barzanî jî na tiştekî wisa nîne tiştekî wisa tineye nabêjin yani. Ew jî qebûl dikin. Niha Cemîl Bayek li vir dewam dike. Dibêje Wezîrê Karê Derve Hakan Fidanê Tirkiye çûbû berê demeke çûbû Hewlêr û ew ê Bexdayê behsa wê dike û dibêje Hakan Fidan bi malbata Barzanî re hevdîtin pêkanî vê jî bibîrtîne û beriya demeke divê hevdîtina bi Hakan Fidan re malbata Barzanî piştgiriya xwe ya dewleta Tirk re zêde kirin û wiha dibêje divê tiştekî ecêb e. Baxda yani Rêveberiya Iraqê daxwaz hake bi tenê ya dewleta Tirk qebûl nake lê barzaniyan daxwazên dewleta Tirk hemû bi cîhanê. Bayek de wiha dewam dike dibêje PDK ji bo leşkerên dagirker ên dewleta Tirk biparêze û veşêre ala Başûrê Kurdistanê bikartîne. Bûyerên li Bradost û Sêdeqanê diqewimin dewama êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk ên li herêmên parastina medyayê ne. Xuya ye bûyerên li Bradostê diqewimin encamek bi hevdîtina Hakan Fidan û Barzaniya ye. Bayek dîsa derbarê êrişa li balafirgeha Erbetê ya Silêmaniyê jî pirsek jê tê pirsîn. Derbarê pirsa li vê êrişê jî ku 18 Îlûlê dizanîn pêk hatibû, Cemîl Bayek dibêje armanca dewleta Tirk ji êrişa li ser balafirgeha Erbetê tirsandina xelkê Silêmaniyê û Soran e. Çawa ku piştgiriya PDK'yê herêma Behdînanê bûye navenda Mîtê û dewleta Tirk bi tirsandina xelkê Silêmaniyê û Soran jî dixwaze vê qadê bixin bin kontrola Mîtê. Lê aliyê din bi tirsandina dixwazin yenekê jî mîna PDK bikin şerîkê dewleta Tirk. Yani dixwazin Silêmaniyê jî bikin weke dihokê. û Cemîl Bayek wiha dibêje xelkê Silêmanî û Soran dest ji xeta welatparêziyê bernadin, ji ber vê yekê jî dewleta Tirk bi israr êrişî Silêmaniyê û Soran dike. Em heta dawiyê pê bawer û piştirasin ku xelkê Silêmaniyê û Soran wê li ser welatparêziyê bibiryar bin. Yani weke me got daxuyaniyek pir dirêj e lê bi kurtasî axaftinên Cemîl Bayek wiha in. Niha van demê dawî hûn dizanin ku malbata Barzanî derbarê Şengalê, derbarê êrişên li dijî Rojavayê Kurdistanê, derbarê êrişên li hemberî Zapê, derbarê êrişê li Bradostê gelek tişta dibêjin û gelek dava dibêjin. Yani 13 Îlûnê hetanî niha sewqiyatek leşkerî ji bo herêma Bradostê dikin. Taybet xeta Sêdeqan, Soran, Goşînê, Xinêrê ji vê xetê hetanî niha bi sedan wesayetên leşkerî çekê giran şandine û dixwazin xelkê sivîl, koçber, gundî, kesek ku diçin li wê derê nav bax û bostanê xwe debara xwe li wê derê dikin. Xelkê Bradostê ji wê derê malê xwe biterekînin. Hetanî niha tê gotin ku 1000 mal ji herêmê hatine derxistin. Ji herêmê hatine derxistin, evana jî tê hema teqabûlê 1000 kesî dike. Yani 1000 kes di nava deh roja de ji herêma Bradostê hatine derxistin. 100 malbat, 100 avayî hatine valakirin. Ev ye îşareta êrişekê. Berê jî me behsa vê meselê kiribû, naxwazim dîsa careka din dubare bikim û Cemîl Bayek Serokê Konseya Rêveberiya Kecekê di vir de dibêje Tirkiye dixwaze ku herêma Bradostê, Soran, Silêmaniyê jî bike wek herêma Behdînanê ji ber vê yekê
همو کردستان بخبرن کنترل خو نهال برادوسته خطا برادوسته اف روش خطر بردوام دکه دوردا الگوری دیتنا من داخویانی جمیل بایک یا شارپ راستا که راست خطابی خلق باشوری کردستان دکه یا هری گرینگ دبیجه امشار نخوازن لی اگر پیدا کد و هلوستا خدا بردوام بکه اوه شر درکبه یعنی ارتد چه معنی نه گله کس ای نوا روزه ده شروعات کند بیم پکه که کجا که جمیل بایق بانگا شر کرد تشتکی بیشتر دبیجن که ام شر نخوازن کس شر نخوازه لی اگر که هنگ رام سلاحا خو و بدن پیای دولت ترک بدن پیشیه لشکری دولت ترک هرن بر دره و هرن سر هریمه که ایریش بکن و دم ایک راست ایریش اشتن مجبور اوه برسه بدن کس نخواسته تشتک واسه چه به یعنی جبو که براستی جی لکردستان شرکی دنبال هزین کرد دا چه نبه دبه هر کس دستی خو بخه بن کفر هر کس لدجی و روشه دنگک بده درخی تشتکی بیجه روشنبیر هنرمند هر کس یعنی روزنامه‌وان siyasetmedar herkes lazım tişteki beje herkes lazım hakikat beje tane wan nabe tane banga bira Kürt tekliye hoş bikin bira diyalog habe em hamud bira ne bira yekitiyana tevi çebe tane be bange nabe eviyet avana tişte rastan yani ki yekitiyana tevi naxoze ki dibe peye devleta Türk ki eriştike ki xud pareze ki çıdike ki istihbarat devleta Türk ra disab istihbarat devleta İran ra tev digare avana hammi deve gotinin zalal warin gotun netane mesela teklif devleta Türkiye ra devleta İran ra aynı tişt abnerin ev çand roja zahtel ser partiye rojlat dikin u partiye rojlat Kürdistan'ı kampı xvalat kin çeki xudatinin naji İran çıt ki debece ne hunivan çakaj bid debe huni çeki xudan İran ve rojaji got هون لازمه سروک پارتیا تسلیم ممکن هر جره تشتک دخوازن یعنی اگر تا تعویض اگده تعویض دیج دخوازن و ویا پده که راست نچیوان بارزانی درکت گو مب ایران را پیمان شکری لیجنایه مه دستایه مه پاراستنه هیا ایران چه بخوازه پده که بکتینه ترکیه چه بخوازه پده که بکتینه دوی روشه دا herkes de beş pedakera beş eğer tu partiye ki Kürt ve Kürdistan'ı ve demet devlet derj ve helvasak bardı. Bira pedakena çe tekliyek PKK ne ki bira alikari ne de PKK alikari ne de Rojava alikari ne de yani ki bira tişki ne ki bira tekliyem devlet Türk rejavim devlet İran rejavim bira hevra diplomasi bikim hevra ticaret bikim hevra çitkim bila bikim le tane bira ledici Kürdedin tişki ne ki yani bira Kürdan nefroşe Türkiye İran'ı ولات gidin, devlete gidin. Biraz şurat ekliği خود بردوام بکه کسی چی پیدا که تشکی نخواسته تشتاش پیدا که تی خواستن اوه که هفکاری و پیشنگیش دولت ترک را نکن یعنی برا پیدا که خود نخه آمور دولت ترک اگر دولت ترک لکردستان لروجاوا لباکور لباشور PKK HPG لروجاوا YPG هست سوریه دموکراتیک تک بوه دیسال لباشور یعنی که تگوه pek pedakeci kabul ne yani bra pedakeci kabul malbata barzani jo naxapinin yani Türk ne dostevanın şey Türk düşmeni vanın ne ku Tayyip Erdoğan Pırj Mesut Barzani hazki ne ku Türkiye Pırj pedaki hazki iro tekliye vara hoştu ki nejber ve jibok olan dişi kurda pek binin Türkiye tekliye vara hoştu ki biner Yaşar Güler veziri parasını Türkiye beriye do برای دو روزه ببرن روزه 22 سپتامبر ایلونه لروزنامه یک ترک را آخری دبیجه چه دبیجه ام بافل طلبانی حشیر دکن دبی ام حشیر دکن و اگر که ها دوام بکه یعنی ام ایریشی رو دوام بکن تشتیوی سال دبیجه دبی ام دوسته خوی پدکی را داخلن دوست یعنی پدکی وقت دوست دبینه یعنی که وقت دشمن دبینه پکش خوار دشمن دبینن یا پکش خوار دشمن دبینن اساسه خدا دولت ترک همو کرده وقت دشمن دبینن لی اگر که درکبن بیشن همو کرد دشمنن و دم ای کرد ببین یک عالم بیشن شما همی کرد دشمنه تنه اونا دبیشن ام همی کرد نه دشمنه منه هن کرد دشمن دوسته منه هن چی دشمنه منه ای که پکک را تبز گرن دشمنه منه اونا وصدقین که اراده همو کرده بشکنن هزا کرده بشکنن مثلا من نه مثلا PKK, YPG, YNK, قصد
Rojava, Bakur. Mesela Türkiye tane evliliğine. Mesela Türkiye tevahiye Kürdistan'ı. Eğer İro Kürdistan'ı PKK nemine, YNK nemine, tane PDK bimini, evet devlet Türk neve drojada erişi PDK. Tane malbata barzani bimine ve erişi wanji ki. Jber veye ki, ev kese ku dibêjin ji ber ku PKK li Iraqê li başûrê ji bo wî Tirkiye êrîş dike wana xwe dixapînin. PKK nebêjî ew ê Tirkiye dîsa êrîş bike. Eger PKK nebiye belkî îro başûr hemî dibin dagirkeriya dewleta Tirk de bûye. Yek başûr jî li hemberî Tirkiye diparêze dîsa PKK ji ber vê yekê kî Kurd be û fikrê wan çi dibe bila vê dixwazî bira alîgirê PKK bin dixwazî bira alîgirên Türkiye bin biwerin PDK bin dixwazî bira alîgirê YNK bin alîgirê Goran bin alîgirên partiyek din bin ji kîjan alî dibin bila bibin lê li nasnameya xwe Kurd û Kurdistaniyê xwedî derkevin pêwîst e ku li dijî dagirkeriya Tirk xwedî helwest bin. Ya eger Kurdekî ku dewleta Tirk li ser axa Kurdistanê wek dagirker nebîne eger Kurdek li hemberî dagirkeriya dewleta Tirk faşîzma dewleta Tirk êrişên dewleta Tirk ê li ser hemû Kurd û Kurdistanê nebîne ew Kurd dibe ji kurditiya xwe fikar bike. Kurditiya wî kesî, wîcdana wî kesî, aqil, ahlaqa ew kesî kêm e. Ew qas zelal ji ber ku dewleta Tirk hemû Kurda dijmin dibîne û naxwaze ku Kurd li tu derekê bivin îrade. Ev ya tiştekî pir zelal e û kî ku vê yekê re xizmet bike, kî ku bi dewleta Tirk re xizmet bike, ew jî devê manê ku li Kurd û Kurdistanê xiyanet dike. Ji ber vê yekê ev daxuyaniya Cemîl Bayix pir girîng e. Dibêje kesên ku ji bi îstixbaratê dijminan re hevkariyê dikin, kesên ku xayîntiyê dikin, ê werin cezakirin. Yani li her deverê dinyayê wisa li her deverê dinyayê kî ji welatê xwe re, kî ji gelê xwe re xiyanetê bike, cezayekî wî jî heye. Bi qanûna û bi tiştê din. Lê dîsa jî em hêvîdarin ku bi taybet jî kesên alîgirên PDK, xelkê bêdînan, tevahiya Başûrê Kurdistanê, kesên ku heta niha bi awayekî bi PDK re têkiliya wan heye, evane li dijî PDK bi xwe derkevin. Evane derkevin li dijî wê malbatê, li dijî PDK bêjin hûn çima dibin peyeyê dewleta Tirk. Yani hûn çima dibin peyeyê dewleta Tirk. Çima hûn bi Tirkara dibin yek êrişî ser Efrînê dikin, êrişî ser Minbiçê dikin, êrişî Zapê dikin, êrişî Brados dikin, êrişî Silêmaniyê dikin. Dîsa hûn bi Îranê re dibin yek êrişî Rojhilat dikin, Partiyê Rojhilat dikin. Hûn bi hin Türkmena re dibin yek li Kerkûkê êrîş dikin. Hûn bi Daişê re dibin yek li Şengalê êrîş dikin. Lazim e hemû alîgirên PDK, sempatîzerên wan, endamê wan, malbatê wan derkevin vî tiştî bêjin. Ya eger ku vî tiştî bêjin wê demê mümkün e ku rê li ber xiyanetê were girtin, rê li ber şerekî navxweyî were girtin. Ji ber vê yekê banga Cemîl Bayix pir girîng bû, min xwestin bara parve bikin. Ez dikarim vana bêjim. Heva li nêja ev kanala me destpêkê de ji min got hêj biçûk e lê bi alîkariya we hêvîdarin ku mezin bibin, abone zêde bibin, temaşevan zêde bibin ji bo ku em her roj nebêjî heftê 4-5 roja li vê derê Rojava Kurd û Kurdistanê bi hev re şîrove bikin. Hûn dikarin pirsên xwe binivîsin berê ji min re û ez ê jî heta ji destê min werê bersiv bidim me kêmasiyek çêbû vê bi sûrê nenêrin. Yê ku dereng hate jî dikarin serî de vîdeo dîsa temaşe bikin. Bi xatirê we şev baş.